Duh li bajarê Qamişloyê civînek di navbera berpirsine ewlehiyê yê rejîma Esed û berpirsine YPG'ê hatin encamdan û îro jî li gor ku jêderine ji bajarê Qamişloyê ji malpera Rojava News re ragihandîn ku îro çar balefirên şer yên rejîma Esed barkirî bi çekan gehiştin balefirxaneya Qamişloyê ta ku wan çekan radestî çekdarên YPG'ê bikin û li gor ku jêderan ragihandî ku biryara operasyonek leşkerî hevbeş di navbera çekdarên rejîma Esed û Hizbullaha Lubnanî û çekdarên YPG'ê li ser bajarokê Şeddadê yê ku dikeve li gundewarên başûrê Hesekê bê encamdan û li gor jêderan ew operasyona leşkerî ya hevbeş wê bi navê Elwiyet Talae şerê DAIŞ'ê bikin û bi mebesta ku rê li pêşiya rejîma Esed bê vekirin û bikare peywendiyê û piştgiriyê ji parêzgeha Hesekê bigihîne parêzgeha Dêrezûrê. Her wiha li bajarê Efrînê jî civînek di navbera rejîma Esed û serkirdeyên Rûsî û çekdarên YPG'ê de hatin encamdan bi mebesta ku beşek ji çekdarên Sûriya Demokrat operasyoneke leşkerî berev gundê Meng ya ku balefirxaneya Meng ya leşkerî tê de ye bibin û li gor çavdêran ev e demeke balefirên Rûsî yên şer armanca bajarê Ehzazê yê ku nêzîkî balefirxaneya Meng dike ta ku rê li pêşiya kontrolkirina wê balefirxaneyê bê vekirin.